Taban dema ku em behsî koçberî dikin tenê di Bakur Rojhilatê Sûrî de yan jî Sûrî de tenê koçberî nîne. Siyaseteke ku li ser civakê tevahî tê meşandin, civak hemî tê koçberkirin. Siyaseta ku vê civakê perîşan dike, nahêle bi siyaset bifikirê, dem pêş bifikirê, pêşeroja xwe bifikirê, bi bi rengekî saxlem civakeke azad wekhev, bê ferq û cudatî, bê ferq û cudatiya olan, bê ferq û cudatiya mezheban, hemî civak bi hevdû re kanibe jiyan bike, bi rastî ev koçberiya nahêle û bi zanebûn ev koçberiya mirov kanibe li ser civakê tê feridkirin ku civak koçber bibe. Dema ku civak koçber bû ser axa xwe derket, nahêle siyaseteke saxlem bê meşandin. Hedef û armanca dewleta Tirkiyê jî vê hevsengiyê xerab bike. Vê hevsengiya ku îro civak bi hevdû re jiyan dike, vê hevsengiyê ji ber ku ev hevsengiya wê bibe pêşerojeke Sûriyeke demokratîk. Tenê wê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de nîne. Hedef û armancên Rêveberiya Xweser, Netewa Demokratîk ya ku îro li ser erdê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tê, hedef û armanc e ku li tevahî Sûriyê bibe malê tevahî gelê Sûrî. Ji ber ku pirsgirêkên ku îro di Sûriyê de jiyan dikin, mirov kane bêje ê ku vê pirsgirêkê çareser bike, yên ku vê berpirsyartiyê rabike, carek din wê gelê Sûriyê bê ye. Bi hemî pêkhateyên xwe, bi hemî olên xwe, bi hemî mezhebên xwe, bi hemî kesên ku îro li ser erdê Sûriyê jiyan dikin.